Li Şamê du welatiyên Kurd ji 25 meha Hizêranê ve bê ser û şûn in. Ciwanê Kurd Ehmed Mihemed Bozî, navê dayika wî Sedîqe, roja çarşemê 25 Hizêranê di navbera demijimêr 11 heta 12 nîvro peywendî bi wî re hatiye birîn. Ev yek ji wan ciwanên ku ji 25 mehê ve bê ser û şûn e, winda ye, kes tiştekî li ser nizane. Her wiha ciwanê Kurd Mistefa Mihemed Mihemed ew jî bi heman awayî ku navê dayika xwe Melîhe ye, ew jî ji 25 Hizêranê ve yanî ji beriya derdora 10 roja ve bê ser û şûn bûye. Heta niha malbata van her du ciwanan tiştekî li ser çarenivîsa zarokê xwe nizanin, nizanin ka li kuî derê ne, girtî ne, ji ber çi winda bûne, heta niha tiştekî li ser wan nas nakin. Niha Ehmed Mihemed ku birayê Mistefa Mihemed Mihemed e ji Kobanê mêvanê me ye. Ew ê zanyariyên zêdetir bide me. Birêz ev dema we baş be ez hêvî dikim di demeke nêzîk de hûn tiştekî li ser Mistefa bizanibin. Birayê te Mistefa li Şamê dima yan bi seredan çûbû Şamê? Dem baş mamoste. Mamoste ji riya çarşema çûyî de em ê berî 10 riyan 25 mehê şeşan birayê min û hevalekî xwe li Kobanê bi rê ketin ji esir de em bêjin. Çûne Şamê karê wan Şamê hebû karê xwe biqedinin û rê din vegerin. Xeberê me ji wan hebû heyanî saet 11 û nîvî bi şev ji me re şandin ku em ketine Şamê. 11 û nîv şinva xeber jê qut bû. Em îro bû teqrîben 10 rone em pir şopê ketin, me pir jî pirs kir, me pir muhawele kir em pêgin di rê hikûmetê re, di rê mihamiyan re xeber jê qut e em nikom pêgihîştona. Yanî birayê te Mistefa li gel Ehmed çûbû, her du bi hev re ji Kobanê çûbûn Şamê. Erê mamoste vana em bêjin korî terzî dikirin herdî ortaxê hebin ji vê derê çûn li wê derê oliyatê em bêjin wûnin makînokê dirûnê sebî werşe wana heye. Û zaten ku gihîştine Şam û ji 25 mehê de riya çarşemê xeber ji wan qut bûye. Bi otomobîla xwe, bi seyara xwe, ereba xwe çûbûne Şamê yan bi basa çûbûn? Piçekî behsa riya çûna wan ji min re bike. Bi çi riyê re çûbûn? Bi makînê xwe şexsî çûne, makîna a birayê min e. A wan e şexsî ye, nimrê xwe jî ser Kobanî ye. Yanî em pirs dikin pir milet dibê dibê belkî meselen em bêjin nimrê Kobanî li we derê ku îna em bêjin mişkile ser hene ku îna mesele çi ye em nizanin. Neqilbanga me jî ji her kesî re heye ku ê ku kanin di vê meselê de bişixulin, ê ku kanin meselen ji dest derkevin yanî em bêjin tiştekî ser birayê me aşkere bikin. Mamoste ji xenca vî hawî jî yanî em ê ciwanê Kobanê pir têne girtine. Berî 20 rojan kurekê opî min ew jî hate girtin teve çar hevala xwe li Hemis hatine girtine xeber ji wan jî qut e. Yanî va tişta pir çê dibe. Ne ne bes em bêjin birayê me wekî din pir têne girtine. Yanî Baş e. jî birayê min û hevala xwe. Kekê Ehmed, li ser rewşa Mistefa yanî cara dawî tu dibêjî saet 11 û nîvê şevê telefona we kirin. Ji we re gotin ku em geheştine Şamê. Yanî ti haciz, ti rêbendek hebûye ku derbas kirine, kesî tiştek ji wan re gotibû? Mamoste tiştek negotibû tenê hevalê Mistefa telefona mala xwe kiribû gotibû saet 11 nîv bi debit. Telefona mal kirê dibê em gihîştine medxelê Şamê em ketine Şam. Piştî 10 deqan ji înternetê derkevin. Me çi qas wê çaxê de wan re tewasul kir neyên ketine înternetê û ne ti xeber ji wan. Hevalê hevalê Mistefa Ehmed negotibû li kîjan mentiqa Şamê ne, li kîjan navçeya Şamê ne, dawî telefona wî. Mamoste tenê ku gotibû gotibû em medxelê Şam em ketine Şam. Tenê wanî gotibû ji me re negotibû kîjan mentiqê û jê şin van xeber jê qut bûye. Ev cara yekem e ku Mistefa diçe Şamê di van demên dawiyê de. Na berî wê xetrê çend xetron çûbû. Tiştek ser tune bû em bêjin. Kengî kengî çûbû cara dawî kengî bû Mistefa çûbû Şamê? Berî berî wê bi du rojan çûbû. Ew birayekî min din çûbûn em bêjin mîvan hebûn gihaştine metarê û hatibûn. Berî wî bi diriyan yanî 23 mehê dîsa çûbû. Ew duê wê çaxê wextê çûbû her dîsa bi otomobîla xwe bi ereba xwe çûbû? Dîsa ba xwe çûbû. Û tiştek jê re negotibûn yanî ti kêşe, ti pirsgirêk, ti kesî pirs jê nekiribû. Mamoste min jê pirs kir min got dorê Şamê tê tiştekê got tiştek tune ne got em ti hewaciz jî yanî em ê hewazê ser em bêjin seytere tune ne got ti îşkolî tune ne û cara din jî piştî du riyan çû û xeberê me jê qut bûye. Ti kesî telîfona we nekiriye kekê Ehmed yanî di van deh rojan de? Na wela mamoste kok kesî telefon nekiriye. Yani em pir cî şopê ketin û pir riyan re rê, mihamiyan re rê, em bêjin medeniyan re rê, eskeriyan re em pir şopê ketin û xeberê me kok jê xwe. We kî ji hikûmeta niha ya Şamê agehdar kiriye? We bi fermî çûye ji bo hûn şikayetê bikin, gilî tomar bikin yan tiştekî bixwazin? Wela mamoste yanî ez te re bêjim em bêjin me bi nav bikin bê me meselen filan şandê werga me hîn em ew nekirê bes dost hene ên em dirê dosta re dibên meselen em bêjin birakî min li wir e meselen yekî nasî li wir e me pir şandin li ciyan geriyan û rê nebirine ser. Yanî qesda min çi ye kak Ehmed? Yanî hûn biçin li cem polîsan, li cem şirta li Şamê, li cem wezareta daxiliyê ya navxwe hûn şikayetekê bikin yan jî daxwazê ji wan bikin bêjin ev birayê min li Şamê winda bûye tiştekî li ser nas bikin. We ev yek nekiriye yan jî nimra seyara wî ya ereba wî. Mamoste me werga kir û em çûn me ti rê nebire ser. Me em bêjin bi xwe jî çûn û me nimra makîna wî jî me li dinyakê bela kirî. Yanî ne bêjin yek û didiyan re me gotê û em ser raketine em lê napirsine. Me li alemekê yanî ez kanim ji te re bêm belkî me rismê wî zêdeyî 50 şexsî re şandî. Rismê Makîna wî û rismê şexsî wî. Me me em pir lê pirsiyan yanî bes. Heta niha mekîne jî otomobîla wî jî nedîtiye, şopa wê jî tune ye. Erê ew jî winda ye hîn kesî ti xeber nedayê me. Kak Ehmed, Mistefa li Kobanê tenê karê terziyê dikir ne tenê xeyat bûye yanî ti karî wî yê din tune bûye yanî çi fermanber bî li cem rêveberiya xweser yan jî karê eskerî bike. Na medeniyet ti karê eskerî nake, birayê min koziya xwe heye û ortaxê wî em bêjin vê ku tev hatine girtî herdê ortaxê hev e werşê xeyatê ne wekî din jî em bêjin koziya xwe heye. Ti mişkîleyê Mistefa ti kêşeyê wî li gel tu kesî hebûne berî niha jî ti gef û tehdîd jê re dihatin? Na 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 mamoste kok mişkilê xwe yanî ez ne niha ji çûkiya xwe de mişkilê xwe ebeden tune ne yanî kok caran mişkilê xwe kesî re tune bûne û Yanî di nêv milet de mehbûb e jî. Yanî em ê dostê xwe, hevalê xwe ti mişkilê xwe tune ne. Belê. Û hevalê wî yê pê re ew jî tu mişkilê xwe bi kesî re tune bûne. Ji ber du kes in bi hev re, lazim em pirsa her dukan bikin. Na mamoste, hevalê xwe jî yanî em bêjin ew jî di bajêr de miamela xwe yê goran heye. Ew jî kar dike û bi milet re yanî arbêrê xwe şebo bin û ti îşkalî ser wan tune ne. Temenê Mistefa çend e û zewiciye, zarokê xwe hene, tune ne? Temenê xwe 35 sal in. Çar xîzka xwe hene. Malbata wî li Kobanê ne niha? Selamet in? Malbata xwe selamet in, li cem me ne li Kobanê ne, em gî teve bin. Di dawî de Kak Ehmed, banga we çi ye, daxwaza we çi ye? Daxwaza me ku her kesî ku konê divê meselê xeber bide yan meselen em bêjin ku dirê kîjan cihetî re bê sîwan emnî wele medenî ku her kesî konê tê de bişuxile ku ji me re konibe fehm bike cî xwe li kur e. Yanî em heta niha de nizanin ku sax e ne sax e. Heta niha de em nizanin ku Ez hêvî dikim sax be. Belê. Belê. Banga me ku her kesî konê di vê meselê de bişuxile ku konê em bi me re tewasul be wele ku konê bê cem xwe de meselen li wan bigere saeta wan xweş be. Ez hêvî dikim birayê te selamet be, sax be, di demeke nêzîk de vegere nava zarokê xwe, vegere li cem we, hûn bi dîtina wî şad bibin. Her kesê ku tiştekî jî li ser Mistefa nas bike, me jî niha Wêneyê Mistefa danî ser ekranê Rûdawê û va birayê wî jî axivî, zanyarî li ser wî dane me. Her kesê ku tiştekî li ser nas bike dikare peywendiyê bi Rûdawê re bike bi hejmara taybet ya bi Rojavayê Kurdistanê ji bo ku em wan bigihînin malbata Ehmed yan jî hêvî dikin dengê Ehmed bigê her kesî ji bo dîtina birayê wî. Hêviya selametiyê jê re dixwazim. Sax bî mamoste, saeta we jî xweş bî. Saeta te xweş, tu bi xêr hatî.